Piştî danûstendinên di navbera Îsraîl û Lubnanê de Serokkomarê Lubnanê Cozêf Ewn berê xwe dabû Washingtonê. Bi çûyîna Cozêf Ewn peymana çarçoveyî ya ku di navbera Îsraîl û Lubnanê de hatibû îmzekirin ket meriyetê. Îro artêşa Îsraîlê ragihand ku wekî qonaxa yekem a peymana çarçoveyî wan dest bi vekişîna ji hin bajarokên başûrê Lubnanê kiriye. Peymana çarçoveyî ya di navbera Îsraîl û Libnanê de ket meriyetê. Artêşa Îsraîlê di daxuyaniyekê de diyar kir ku li herêmên ewlehiyê ku wekî herêmên tecrûbeyê hatibûn destnîşankirin hêzên Îsraîlê dest bi vekişînê kirin. Li gorî daxuyaniyê wekî beşekî ji qonaxa ceribandinê tîmên ji artêşa Îsraîlê, artêşa Amerîkayê û artêşa Libnanê ji bo berdewamiya cîbicîkirina peymanê operasyonên hevrêzkirin û plansazkirinê pêk tînin. Her wiha Reutersê belav kir ku karbidestekî payebilind ê ewlehiyê yê Libnanî ku artêşa Libnanê roja Sêşemê dest bi cîbicîkirina li bajarokê Zoter yê başûrê Libnanê kir. Li gorî heman çavkaniyê ev yek jî piştî vekişîna hêzên Îsraîlê ji wî bajarokî pêk hat. Hate ragihandin ku Serokkomarê Libnanê Joseph Aoun û Serokê Amerîkayê Donald Trump wê îro bicivin. Ji bo pêkanîna peymana çarçoveyê ya di navbera Îsraîl û Libnanê de di destpêka vê hefteyê de Joseph Aoun gihişte Washingtonê û roja Yekşemê bi Wezîrê Derve yê Amerîkayê Marco Rubio re civiya. Ev hevdîtinên Aoun û berpirsên Amerîkî piştî dan û standinên Îsraîl û Libnanê yên ku li Romayê hatin lidarxistin pêk tê.